Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salahat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 28 ê meha Rebî'ul Axirê. Ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam ku 25 ê meha Sermawêzê ya ji sala 2019 a roja çarşemê li gundê Xelîla piştî mêja Eşyayê li camiyê em vê dersa he dixwênin bi Mala Muslim ê Mala Mezûra ji sûretê Hûd ayeta 38 heta ayeta 45 a. Û Marwan jî, ew jî îşev mêvanê me ya. Marwan ê mala rehmetiya Hacî Selîmê Hêsîn, ew jî mêvanê me ya, ên me dersa me guhdarî kir înşallah. Ne wilo Marwan? Ê ne baş e, aferin Marwan. Mesele di behsa çi de ye? Dîsa di derheqê Nuh pêxember. Got Xwe Teala ji Nuh pêxember re gotibû, Gemiyekê çêbika di bin kontrola me de li ber çavê me ku em guhdarê te ne, em ê te muhafaza bikin, gemiyekê çêbika. Piştî 950 salî ku Nuh pêxember ji hezarî kêmtir, hezar kêm pêncih salî di nav qewmê xwe de ma û şev û bi roj bê sekin Dawa qewmê xwe dikire bal dînê Allah ve, îbadetkirina ji Allah tenê re û ku îman û baweriyê bi Allah bênin. Piştî wî qasî ku îman neanîn, ji xeynî hindik kesa pê va. Pîreka wî jî îman pê neanîbû û kurekî wî jî îman pê neanîbû. Êdî Xwedê Teala ji Nuh pêxember re got, Ya Nuh! Got, Heta niha ê ku îman anîn anî, ji niha û pê de êdî kes nema îmanê tênê. Kes êdî îmanê nema tênê. De êdî gemiyekê çêbika di bin çavê kontrola me de û di bin emrê me de em ê vane bine hilakê û wela tuxatibnî fillezîne zalemû û di derheqê wan ê ku zulm û neheqî kirin de, yanî di derheqê ê kafir de bi min re xîtabê neke, nebê çima te wa bire hilakê, înnehum muxreqûn, muheqeq awana wê wene xeniqandin di avê de, wê bin av bibin, wê bixeniqin di avê de. Wê Xwedê Teala tofanê li wan rake. Êdî ji ber xilasiya te û bawermendê ku bi te re malbata te ya ku îman anîn, Hûn xilas bibin ji vê tofanê, gemiyekê çêka. Bi emr û fermana Xuda gemiyekê çêbika. Êdî weyasne'ul fulke. Nuh pêxember gemî çêkir. Ve kullema marra aleyhi mele'un min qewmihi. Çiqa cara ku komek însan, cemaetek însan ji nav qewmê wî dibere dibihûrî, ew bi çêkirina gemiyê ve yî mijûl bû. Wexta ku qewmê wî her carê nofek însan, komek însan di bere derbas dibûn ku baye Nûh gemiyê çêdike û li wan re ne behr heye û ne tiştek. Sexîrû minhû henekê xwe pê dikirin, tinazê xwe pê dikirin. Yanî digot ya Nûh, yanî tu vê gemiyê ji çi re çêdikê? Erê. Qala, Nuh pêxember jî ji wan re got, În tesxerû mînna fe înna nesxerû mînkum. Got eger hûn henekê xwe me dikin, got em jî em ê henekê xwe bo bikin, kema tesxerûna, bê çawa hûn we henek û tinazê xwe we bi me dikirin, em jî Wextê ku êdî Xwedê Teala em di gemiyê de ji vê tofanê xilas kirin û hûn jî bin av bûn, hûn xeniqîn, êdî hingî em jî em ê henekê xwe bo bikin. De hûn niha heneka bikin. De niha hûn tinazê xwe me bikin, em jî em ê peyra henekê xwe bo bikin. Yanî wê Xwedê Teala me xilas bike û yê we jî di avê de tofanê de wê xilas bike. Mesele çi ye hûn ê fêm bikin. Fesewfe te'lemûne hûn ê peyre zanibin men ye'tîhî ezabun Kî ye ê ku bi ser de were ezabekî ku yuxzîhî wî rezîl û pîs bike? Hûn ê zanibin. Ka ev ezab wê bi ser kê de were, hûn ê peyre ji xwe re fêhm bikin, hûn ê zanibin. Gelo ezab wê bi ser me de were an wê bi ser we de were hûn ê piştre zanibin. Û kî wê ezab bi ser de were we yehillu aleyhî ezabun muqîm û wê kî ji we kî ji me û ji we wê ezabê ebedî û dewamî wê bi ser kê de were hûn ê peyre zanibin. Heta îza caa emruna yanî gemî çêd kir, çê kir, çê kir heta ku emr û fermana me hat yanî fermana me hat ku îda ma bine hilakê. We faret tennûru û îdî av di tenûrê re da der. Ev jî elametê ku Wê vaye îdî tofan rabê, wê ezab ser wa de were, ew wek nîşanekê Xwe Teala ji Nuh pêxember re dabû nîşandan, got gava te dît ku vaye di tenûra re, di tenûrê re av da der, tu zanibê îdî emrê me û fermana me hatiye ku em wek ne hilakê. Qulna me got, Îhmil fîha, hilgire di vê gemiyê de, min kullî zewceynî isneynî, ji her du cota, ji her du cota di duwaş bigira. Yanî her nêr û mêrkê ji nava heywanata kî her texlîtê heywanata ê nêr û mê duwa bigire yekî nêr û yekî mê bigira bike gemiyê de û we ehleke û malbata xwe jî bigire gemiyê de yanî pîreka xwe û zarokê xwe îlla men sebeqa eleyhil qewlu îlla ê ku berê Gotina me ya bi hilakê bi ser wî de hatibê. Yanî îlla ê ku me gotiya me wê bine hilakê ji xeynî wî. Yanî malbata xwe wa jî hilgire gemiyê, wa jî têxe gemiyê de ji xeynî wa ê ku îlla men sebeqa eleyhil qewlu îlla ê ku gotina bi ezab ku me derheqê wa de me qerar daya. Û we men amena û yê ku îman û bawerî bi te anîn wa jî têxe gemiyê de. Gelo çiqas însan îman û bawerî pê anî? Di navbera vî 950 salî de ku Xuda li wan sebir kir û muhlet da wan û Nuh pêxember jî şev û bi roj dawet ji wan re dikir heta ku êdî qewmê wî jê aciz bûn digot bila dengê wî nema werê me teliyê xwe dikirine guhê xwe de û digot bila çavê me jî pê nekeve dawa xwe kirasê xwe bi çavê xwe de dikirin çavê xwe jî digirtin. Dîsa jî Nuh pêxember dev ji teblîgatê nediqereha, îlla teblîg dikir. Erê gelo êdî piştî vî qasî re gelo hûn dibê çi qasî îman aniye? Çiqa însan bawerî pê anî? Vay Rabbê alemê dibêje, Wa ma amene me'hu îlla qelîlun pê re kesî îman neanî îlla hindik kesa. Yanî şeş heb tevlî pîrekê wan Hinek dibe 80 heb. Yanî ji navbera ji şeşa hefta dest pê dike heta ku herê 80. Yanî dibe ku 15 bin, 20 bin, şeş bin, dih bin, 40 bê, 50 bê. Yanî hey ji heştêyî derbas nebûye. Ha. He nîvî zilam nîvî pîrek ha yanî 80. Nîvî zilam nîvî pîrek yanî 40 zilam 40 pîrek. Yanî tevî zilam û pîreka ji 80 derbas nebûye. Yanî êdî hêjmara wê Xwedê çêtir dizanê ev texmînîn yanî Xwe Teala wilo hêjmar negotiye helqas. De êdî gotiye hindik kes a. Ka êdî bê hindik kes yanî çiqas. Ê de vaya meze pêxemberê Xweda 950 salî ber wa daya hindik kesa îman aniye. Deh 15 kesa, şeş heba îman pê aniye. Ê gelo êdî ev kêmayiya wî pêxemberî ye? Haşa. Em ê bê wî pêxemberî wezîfa xwe em ê bê nekin. Neanî cih. Na. Ne sûncê wî ya. Eva ku ewan kesa îman neanî, ne ku pêxember nizanîbû wan îqna bike, wezîfa xwe bike. Mesele ne ew bû. Ji eks û înada xwe îman netanî. Na xwe bila ev jî ji me re bibe ders û îbretek. Wexta ku em Îslamê ji yekî re bêjin, em ayet û hedîsa ji yekî re bêjin û ew însan jê re teslîm nebe, qenaeta wî nenûre û ji heqiyê re, ji ayet û hedîsa re teslîm nebe, dibe ku wilo em zêde ber nekevin, em xwe neqeherîn, em xwe aciz nekin, nebe yaw na xwe wela sûncê min e, min nizanîbû jê re bêjim, sûncê te bû, te nizanîbû tu jê re bêjî, tu nizanî wî qanî bikî, na. Febi eyyi hedîsin ba'dehu yu'minuna. Piştî ayeta Xwedê re, piştî îştexaliya Xwedê re mayî dî wê îman û baweriyê bi kîjan îştexaliya dîn bênê. Yanî piştî ku te ayeta Xuda, te ştegaliyê Xuda, ayet û hedîs te jê re gotin û hê jî pê qanî nebûbê, teslîm nebûbê, îman û bawerî pê neanîbê, êdî ma wê piştegaliya min, piştegaliya te bi awê êdî wê îmanê bênî. Xeberdan ji xeberdana Xuda, ji kelamê Xudê fesîhtir, xweşiktir û belaxettir nîne. Bi wê ne wê îmanê, êdî wê bi min û te were îmanê. Ew ne kêmaya ê ku dibêje. Ew sûn ji wî ye, ji eks û înada wî ye, ew îmanê nayêne. Mesela Rabbê alemê wehî ji pêxemberê xwe re şiyand, ev Quran ji Muhammed aleyhissalatu vesselam re şiyand. Pêxember aleyhissalatu vesselam ev ayet ji hemû qewmê miletê Mekkeyê re ji qewmê xwe re digot. Bilalê Hebeş jî ev Quran guhdarî kir, jê re hate xwendin, îman pê anî. Lê ê weka Ebû Cehil jî ev Quran jê re hate xwendin û îman neanî. Yanî ne ku pêxember tişnin zêdetir ji Bilal re gotin, hinek ayet zêdetir jê re gotin, loma îman anî. Ya Ebû Cehil ayet jê re nehatine xwendin, yeke tenê jê re hate gotin nehatiye îmanê. Na, mesele ne ew e. Bi çi ayet nazil dibûn hemû kesa Ew ayet dibihîst ê misliman û ê kafir hineka îman tanî hineka îman netanî ev ne sûc ji pêxembera ye sûc ji wa kesa ye. Ve qala û Nûh pêxember ji wan re got, Irkebû fîha got li gemiyê siwar bibin, Bîsmîllahî mecrêha ve mursêha Bi navê Allaha herikandin û meşa vê gemiyê jî bi navê Xuda ye û mursêha û sekna wê yanî yanî qonaxa dawî ku wê lê bisekinê ew jî bi navê Xuda ye. Herikandina vê gemiyê li ser avê, meşa wê ya li ser avê ew jî bi navê Xuda ye, ew jî bi emr û fermanê Xuda ye û xilaseka qonaxa wê sekna wê jî bi navê Xuda ye. Inna Rabbî legefûrû rehîm, muheqeq Rabbê min î Gefûr û Rehîm e. Yanî dixefirênê, zehf efwê dike û î Rehîm e. Belê. Wê hiya ev gemiya Nûh pêxember tecrî bîhim wan dibir tecrî bîhim gemiya Nûh pêxember Ew di li ser avê tecrî bîhim wan dajot, wan diherikan fî mewcin di nav pêl newilo de kel cîbanî weke pêlên çiya yanî pêl ne weke çiya wilo mezin got di nav wa de hebûn û ew gemî bi emr û fermana Xuda di binê wan pêla de di nava wa pêla de Tecrî bîhim ew Nûh pêxember û ehl û malbata wî ye ku îman anîn li ber xwe diherikandin dibirin li ser wa dimeşiyan. Û wenada Nûhun îbnehu û Nûh bakire kurê xwe û wekane fî me'zîlin û Nûh pêxember jî Wenada Nûhun îbnehu we kane fî me'zîlin î dûrketî bû. Î ji gemiyê î dûrketî bû î ney yanî wilo xwe ji gemiyê paşê xistibû, xwe ji gemiyê dabû alîkî. Nûh pêxember jî gazî pê kurê xwe kir got ya buneyya ey kurê min o îrkeb me'ena got were ey kurkê min o hede bi şefqet jî pê re ştexilî ya buneyya ey kurkê min o îrkeb me'ena Got me re siwar bima wela tekun me'el kafirîn nebe bi kafira re, nebe bi sinfê wa re, ne digel kafira ba, yanî were siwar bibin da qene tî bi me re bê, tî bi bawermenda re bê, îmanê bêne, bi kafira re neba. Qala, kurê wî got, Se'awî îla cebelin, guazê xwe bihewênim. Ez ê herim xwe bavêjima bal çiyakî ku Yasîmonî ku min muhafaza bike, men'a min ji xeniqandinê û ji tofanê bike. Yasîmonî mînel mayî ku min ji vê avê biparêzê, min muhafaza bike. Gola ez ê xwe hewênim, ez ê xwe bavêjima çiyakî. Qala, Nûh pêxember ji kurê xwe re got, ku la asîme el yewm min emrillahî, ku îro muhafazeyek ji vê fermana Xwedê, ji vî ezabê Xwedê ku asimek, Yanî yekî parêzvanekî ku biparêzê, muhafazê bike te ji ezabê Xwedê dûr bêxê kes nîna. Îlla men rehîma Reb, îlla men rehîma, îlla ê ku Xwedê Teala rehm lê kiribê, yanî ê ku îman anîbê, î masûm bê ji kufrê. Û wehale beynehumel mewcu û pêl kete navbera wa de û fekane minel muxreqîn. Pêle kete navbera Nuh pêxember û kurê wî de, gemiya wî û Nuh û kurê wî de û êdî bû ji wayê ku xeniqî. Kurê wî jî bû ji wayê ku xeniqî. Erê mînel muxreqînê ku hatine xeniqandin. Belê. Ev kurekî wî îman û bawerî neanîbû, ew jî bû digel kafira, bû buware. Ew jî buware bû. Weqîla û hate gotin, Yanî ji teref Rebbê Alemê ve hate gotin ku ya erzu ble'î maekî, Ey erdê! Ava xwe daqulpêne, ava xwe biçikêne nava xwe. Îdî ava ku ji erdê, kehniyê ku ji erdê derketibûn, av ji ezmana jî dihat û ji erdê jî. Tofan wî şikî çêbû. Êdî ava ku ji behra erdê bû ya ku ji erdê hatibû Xwe Teala got ava xwe daqulpêne, vexwe, bimije nava xwe de. Erê û weya sema û eqli'î û ey asîmano jî ey ewrino win jî ava xwe bidine sekinandin yanî baran bila bes were. Xwe Teala ferman li erdê kir ku tu ava xwe biçikêne û ferman li asîmana kir ku tu jî ava xwe yanî baranê bide sekinandin. Baran ji asîmana sekinî we xîzal ma'u û av êdî kêm bû. We qudiyel emru û îş safî bû. Yanî hilaka va kafira Safî bû, îş xilas, îş qediya. We istewet alel cûdiyî û gemiya Nuh pêxember li ser çiyayê Cûdî ku li Cizîrê ya nêzî Mûsilê yanî dikeve wê wê axê wî welatê Cizîrê. Nêzî Mûsilê ya li ser çiyayê Cûdî sekinî û weqîle û hate gotin, Bu'den lilqewmi zalimîn, Hey dûrbûn ji qewmê zaliman re be, yanî hilak, yanî dûrbûna ji rehma Xwedê, yanî hilak, wî dî hene hilakê ji qewmê zaliman re be, yanî ji qewmê kafira re, yanî kafir e ji rehma Xwedê ya dûr in û hilak ji wan re bê. Belê, wilo hate gotin. ونادى نوح ربه û Nuh bakira Rabbê xwe. Nuh bakira Rabbê xwe. Feqale got Rabbî ey Rabbê min inne ibnî min ehlî got muheqeq kurê min ew jî ji malbata min e ji ehlê min e te jî te wade dabû te gotibû ez ê te û malbata te te û ehlê te ez ê xilas bikim we inne wa'deke el-heq û ji xwe wada te jî soza te jî heq e yanî tu li xwe tu li soza xwe navegerê û kurê min jî ji ehlê min bû gelo yanî Û te jî soz dabû gotibû ez ê te û malbata te xilas bikim. Pane vaye kurê min ew jî bû ji wayê ku hate xeniqandin di avê de. Wa ente ehkemul hakimîn. Tu jî ji hemû hakima xweşiktir û spehîtir, edalettir, zanetir tu hukum dikê. Yanî hukmê ku te dayî, qerara ku te dayî tewa tu wî bire hilakê. Erê, ez dixwazim ya Rabbî yanî fêm bikim çima yanî kurê min xilas nebû, te got wazê te û malbata te xilas kim. Îdî Rabbê Alemê got qala ya Nuh innehu leyse min ehlike. Rabbê Alemê got ey Nuh ew ne ji ehlê te ya. Innehu amelun geyru salihun. Got ev emelekî neyê qence got tu dikê yanî eva got tu pirsa. Innehu amelun geyru salih fe innehu kafirun. Erê. Yani ev suala te ya erê got be yani çima te wî xilas nekir got ev emelekî geyri salih îdî xwe teala got ne ji ehlê te ye yani maqsed ji ehlê te ê ku îman û bawerî bi te anîbin ê kurê te erê nesla wî ji te ya lê ji bo yî ku îman û bawerî nanîbû ew ne ehlê te tê hesêbê. Êdî Lomanê ew çû hilakê. Êdî Nuh pêxember piştî ku Xwe Teala wilo jê re got, got, Ez û innî e'izuka fela tes'elnî ma leyse leke bî ilmun, tişta ku ilmiyeta te pê nebe ji min ber sual neke, ez we'z û nesîheta te dikim, innî e'izuka en tekûne minel cahilîn, ez we'za te dikim da tu nebê ji cahilan. Belê. Naxwe ji vê dê hate fêmê. Gava kurê pêxemberekî jî bê, pîreka pêxemberekî jî bê, ku îmanê neyêne bi Rebbê Alemê, î ney di riya Xuda de bê, ji şerîet û qanûna Xudê re ney teslîm û berdest bê. Ew kurê dev ji kurê şêxa, mala, axa û bega, mîra, sultan û filana berda got kurê pêxember jî bê ew wê herê hilakê ew kafir a. Xwe ta nabêje wela kurê pêxember bû zarvê pêxember bû ew jî xilasbûyî ye wilo nîna. Û wexta ku êdî îman anîbê weke pîreka Nuh pîreka Firewn, Asya, pîreka Firewn, bêje Firewn kafirek bû, zalimek bû, taxûtek bû, digot ez Rebbê we me, ez îlahê we me, qanûnê Xwedê qebûl nedikir li erda Misrê, digot qanûn qanûnê min in, digot ez ji we re ti îlahekî, ji min pê ve ti îlahekî we yê din nîne ku ez anibim. Ana Rabbukumul A'la, ez Rebbê we yê herî mezin im. Ha ew Firewnê wilo pîreka wî îman anî, ew cennetiyan. Ew ji bawermenda ye. Lê pîreka Nuh pêxember, pîreka Lut pêxember û kurê Nuh vana ji bo ku îman neanîn, ew jî çûne hilakê. Naxwe her kes û emelê xwe. Erê. Ma pêxember aleyhissalatu vesselam jî wexta ku Xwedê emrê wî kir got fasda bîma tu'mer wenzir eşîretekel eqrebîn got eşîra xwe ya nêzîk hişyar bika wa dawet bika Pêxember aleyhissalatu vesselam çû girê ser girê Sefayê û bakir yeko yeko bakira wan eqrebayê xwe bavkê xwe hemû leb kom bûne bakire keça xwe Fatîme jî got îmanê bênin got li pêşiya we ezabekî dijwar heye ez nikarim we ji wî ezabê Xwedê xilas bikim yanî ey Fatîma tu bi xwe îmanê bêne xwe ji wî ezabî xilas bike wexta ku tu îmanê newênê ez nikarim Ez bavê te me jî ez pêxember im, ez nikarim te ji vî ezabê Xwedê ez te xilas bikim. Belê. Êdî yê niha miletê me got kalî wî jî şêx bê. Kalî wî, kalê kalê kalî wî şêx a. Niha neviyê neviyê wî ilim jî nexwendiye, Quran jî nexwendiye, mevlûd jî nexwendiye, xelk qedrê wî dikin bê wela kurê şêx e, neviyê şêx a. Ya bavê wî kalî wî şêx bû. Ê ma ev niha êdî ilm nexwendiye. Ti ilmiyeta wî nîne, ti ilmê wî nîne, nediriya bav û kalê Xwedê. Çênavê ku em jê re bêjin şêx. Ew qedr û qîmetê ku me da bavê wî û kalê wî a bi ilm ve mijûl bûn, a di riya îslamê de bûn. Ê niha êdî kurê wî ne ew ke, kurê wî tiştekî, sinetek, sinetekî din dike. Ne di riya bavê Xwedê ya. Divê ku em jê re nebêjin şêx. Jê re newê gotin şêx. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya ma herî dawî ev e, hemd û pesn her ji vî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.